Dinosaur li Berlînê vedigerin jiyanê. Dinosaur rehtûbereke ku dîrokê da ji nav çûyî û wiha tê naskirin ku êdî nayê dîtin. Di mûzexaneya dîrokiya Xwarist û Siruştê de ya bajarê Berlînê, bi teknîkeke wiha hatî afirandin, kesê serdana muzeyûmê bike dikare bi rêya kardborda Google-ê û sêtê berçavkên lênêrînê yê taybet bi vê mebestê hatiye çêkirin, dinosauran bibîne kanê çawan dilivin û dikevin nava çalakiyan da. Ku mirov hizir dike dinosaur bi rihew janê daye.